Parêzer û çavdêrê siyasî ji Parîsê Emran Mensûr mêvanê min e. Rojbaş kekê Emran. Kek Emran destpêkê de dixwazim vê pirsê dest pê bikim. Bi rastî yanî tu dizanê gava ku hikûmeta demkî ya Sûriye hate ser desthilatê. Neteweyên Yekgirtî ji bo derxistina wan ji lîsta terorê ya Ehmed Şerh ya kesê nêzîkî wî, ez ji te re bêjim ya Heyet Tehrîr El Şam çend merc danê. Mercên sereke jî parastina mafên mirovî bû, parastina mafên pêkhateyan bû. Ez ji te re bêjim destpêkirina proseyeke demokrasî bû li Sûriyeyê. Ehmed Şerh gelo ev merc bi cî anîn ku niha ji wê lîstê hatiye derxistin kek Emran? Silav û rêz ji we re û silav rêz jî ji Kurdên êk berxwedanê îro dikin jî di ber mavê Kurda de li hundirê Kurdistana Sûrî de. Tiştê ku dibe biryara ku hatibû sendin 27 99 di 2025 de derket ji bo xatirê ku navê van kesa ji lîsta a sûcan rakina irhabê ji bo min nas bikin ferq gelek navan heye hat danîn ser bendê hefta li feslê hefta di Meclis el Emin de yanî helbet ev karê ku dibe Bêdilê keskî, şert û mercên êg Ewropa Elîzê danîbû li ser şerع roja gi hat vir û êg Emerîka jî li Koşka Spî ser wî danîn bêtirî heft mercan e. Yek ji wan jî heta ana bi cî nehatiye. Illa yek ji wan jî yanî mesela ino gi der Îran derxistin ji Sûrî de ev jî bercewendiyên ê bajarên erebî bû bi cî hatine ji tirsa gi Ev kesê hatine ser hukuma Heyet Tehrîr Şam kesin terorîst in. Îdeolojiya wana gelekî eşk bi rastî yanî heta ana tiştekî çê dibin Şêx Mesûd gi naxwazin ev kes derbas bin ji tirsa vê îdeolojiyê ne ji tirsa gi hikûmeta Sûrî yeka demokratîk heba gi ev ev taxên weke biçûçk in ji gelekî li Helebê karîbûn îro da teslîmî hikûmetê kiriban lê kesê gi îdare dikin ev kesin radîkalî ne kesin DAIŞî ne nekarin xelk bitirsin gelekî Û miletê me nî Kurd jî em pê zanin li Eşrefiyê çilo ne. Kesê ji bo ku vegerin pirsa te, ev kesê gi hatine ser hikûm di bin feslê hefta de ne. Mixabeke pir mezin e gi Emerîka rê da wan û heta ana jî yanî weke şeş meha dayê gi teqrîrek derkeve ji cenabê Serok Trump bi xwe gi karibe ev şert û merca bi hikûmeta Sûrî ew kes in îdare dike Sûrî bi cî anîn ya na. Her şeş meha wê teqrîrek derkeve. Lê yanî diqeta ki çêbûye ji ber wilo konseya a yanî a ewlehiyê a hat Sûrî ticarî nekiriye ev kar bi rastî hat Sûrî bi war rûnişt ji ber ku feslê hefta divê vêya gelekî hesas in bêjin di warê yasayî de nehatî li ser dewleta Sûrî hatî li ser kesên îdara Sûrî dikin ev ev gelekî ferq heye ev kesên ji îdara Sûrî dikin xelfiya wan a bingehiya wan a di bin îdara Tirkî de ne. Bi şeklekî zelal tiştekî çêdibe Tirkî dixwaze Kurda bişkîne. Ji ber wilo tiştekî çêdibe li taxa Şêx Meqsûd nema girêdayî bes bi Qesed ve. Ew bi tiştekî çêdibe li hundirê Sûrî ji Qesed re. Tiştekî çêbûye. Hikûmeta Ehmed Şera heta ana ev şert û mer bicînanî lê tiştekî dijî xerab kiriye. Wî Ehmed Şera bi rengekî zanebûn, bi rengekî terorîst hatî cî Kurda dixwaz têx wecihê Ereba de, Sunna dixwaz têx wecihê Elewîya de, Bedû dixwaz têx wecihê Dirûza de. Ev murabbeatek çêkiriye û xwe avêtiye himêza Tirkî wîna. Dihêli Sûrî perçe bibe, nema heta federalî jî çêbibe. Kurd di vê nerîna xwe de a gi îro ro giş bûn yek li Şêx Meqsûd û ji bo gi ev taxên biçûk gi miletê me nî Kurd di wir de ne û dîsa koçber bûn. Kesê koçber bûn jî vegeriyane Efrînê îro ro, vegeriyane malê xwe heta ana li şari'anê ji ber ku Ê di wan mala de ne ew jî kesên terorîst in tabi'ê ê şer in. Ew tabi'ê Cewlanî ne. Tiştê gi dibe ana ji aliyê ewlehiyê de ji aliyê biryara gi 27 99 heta ana bi cî nehatî mexabek pir mezin e lê mexaba pir mezin jî li aliyê Emerîkayê heta ana Emerîka teqrîra wê na wê meha şeşa derkeve û meha şeşa ji me re weke li ser erdê ji miletê Kurd re û ji Dirûza re û ji Elewiya re gelkî dûr e yanî hîn pênc meh mane heta gi ev teqrîr derkeve. Ji ber wilo wexta Tom Barak Tê û dibêje bera ev şer yanî bisekine îro ro lê mexabek pir mezin e ev şexsê hanikê ev kesê hanikê nerîna me de a taybetî jî de ne munasib e ji wed'ekî Sûrî re ji ber ku bi rastî em dibînin çilo bi rengekî zelal dirib aliyê Tirkî de ne bi aliyê nerîna Serok Trump e jî û ne bi aliyê nerîna a yanî a Amerîka ya a Ewropiyayê dikaribe helekê bibîne zelal ji tiştê li Sûrî çêdibe. Sûrî weke berê Nema vedigere bi darê zorê gi bibi yek. Sûrî îro ro sînor pirtir bûne, edîolojî pirtir bûne. Îro tiştekî çêbû li taxa Şêx Meqsûd ne şerekî biçûçik e dijî Qesed e. Ew xelfiya wî na gelkî dûr e. Yanî wexta cenabê Serok Berzanî jî tedexul bû û qiyadatê min ê Kurdî giş beyan derxistin û tedexul bûn û bi rengekî zelal li ser ragihandinê derketin, evaya dibêje ji me re no ev şeryankê dibe dijî mavê Kurda, mavên siyasî Kurdî li hundirê Sûrî de. Ji ber wilo em dibêjin timî jî tiştê çêdibe li mala Kurdî, Yanî tiştekî mexabe lê tiştekî çêdibe dijî miletê Kurd ew tişkî zelal e ji me re. Kekê Kekê Emran ger yanî şevî din Ehmed Şerh û Serokê Franseyê Birêz Emmanuel Macron peywendiyeka wan î telefonî bi hevdû re çêbû. Di wê peywendiya telefonî de Ehmed Şerh ji Emmanuel Macron re Serokê Franseyê re diyar dike ku Pêşeroja Sûriye de Kurd hevbeşê yekem in. Kurd hevbeşê sereke ê pêşeroja Sûriye ne. Li ser erdê ew tişt dibe, li gel Birêz Macron wisa qise dikin, gava ku li gel welatên Rojava qise dikin bi şêweyekê qise dikin, li gel Tirkiye qise dikin bi şêweyekî dî qise dikin. Yanê ev ev dualîzma siyasî ya ku desthilata Sûriye dilîze. Gelo Parîs û Washington, ji te re bêjim London, Berlîn vê rastiyê nabîne kekê Îmran? Helbet dibînin û helbet ev kesê anîkê jî nas dike bê çilo di bin dest de yanî û hikûmeta weke serekeyê dinyayê de Frensa û heqê bîto destê wê de îdara dinyayê dike yanî Frensa ne dewletekî biçûk e gilê bê xapandin û lê pê dişta aliya bê gotin û henekê xwe pê bike. Frensa dibîne û dişopîne û xweşik jî bi rastî bi rengekî tundî jî beyan derxistibû dijî tiştê cihê çêdibe dijî miletê Kurd li hundirê Eşrefiyê de ji ber ku tiştê çêdibe dîsa dibêjim komkujiyê didê Kurdayî ne mesela kin û wela bes wê erdekê bistînin û em zanin bê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gelkî biçûçik in yan taxên biçûçik in ez bi xwe li wan mame demek ji dema Lê em ê bêjin dîsa jî karê îdara Sûrî dibe di reng di bin çava de ye, di bin seroktiya Emerîka û Frensa de ye. Gav bi gav divê em nas bikin berî du roja jî wexta ge Şeybanî û Îsraîl li hev rûniştin li Parîsê ji bo xatirê yanî helekî bibînin ji mesela ino ge Drûz û kembereke mezin çêkin li dora Şamê bêçek bin jî ji bo xatirê parastina Îsraîlê. Lê li eynî wextê jî di ev şerê ge çêbû Ji ber ku tiştê li bin tawlê çêdibe ne wek li ser maseyê ne wek li ser ragihandinê ye. Yanî tiştê çêdibe bi rastî Tirkiye dijî Îsraîlê li wir, teban piştî ku Îsraîl îtîfaqî bi Yûnanê re û Qubrusê danî, îtîfaqîk emnî xurt danî, Tirkiye dihise inu hatiye wek dibêje hasirandin yanî. Û ji ber lo jî em dibînin ku tiştê çêbû li Şêx Meqsûdê weke rengekî îlamî çêkirin jî ragihandinek mezin çêkirin lê mexabek pir mezin e. Ev tiştê dibe kwîrbûnek mezin çêkir, sînor kwîr kirin di nav miletê Sûrî de berî gi sînora kwîr bikin di nav me û Tirka de ya di nav me û wek dibêje hikûmeta Sûrî de a gi ana îdare dike. Heger hikûmetek dîmoqratî hatiba Sûrî û gi xweşik bi bi rengekî ne bi tenêyî li xwe nerîba û ev hikûmet demkî jî gotiba ez dixwazim bi miletê Sûrî li gişa rûnêm û werin em Sûrî îdare bikin ev 11 sal Û bêtir jî di 2011 de û îro va bû belkî 15 sal jî miletê Sûrî derketibû ji bo xatirê berxwedanekê bide di ber azadiya xwe de. Lê tiştê çêdibe bi rastî mexabek me bêjin jî tiştê çêdibe ji erebê sunna ê li hundirê Sûrî û bi taybetî kesê îro me digotin museqef in tiştek gelkî mexabek mexabek pir mezin e bi rastî pişta me şikenandin gi ne ser maseyek di wecihê me de jî em jî wexta bi war dû disînim Sûriya re Gi rengekî dibêjin lê wexta gi dibînin Ehmed Şera bi rengekî taîfî xwe bi hikûmeta Sûrî dinî ro û dibêjin em nema karin dev jê berdin em ê pê re bin heta dawî ji ber ku zulm li me hatiye ev 60 sal di destê Elewiya de bû. Êm em newro dinerin. Miletê Kurd li xwe dinere mavê wî heye li hundirê Sûrî dixwaze mavê xwe bistîne û ji alîkî dî jî dixwaze demokratiyet dakeve hundirê Sûrî de. Em ê ana bişopînin heger teqrîra Serok Trump derket meha şeşa ew berî wê jî Derket û ev tiştekî çê dibin giş tê senciladin îro. Divê nas bin muxaberatê Sûrî û muxaberatê Emerîkî û ê Brîtanî û ê Tirkî û ê heta Îsraîlî jî giş deqe bi deqe dişopînin û dinerin û em bê bedî teqrîra Serok Trump bin bê ka wê çi çê bibe di rojên pêş de wê çi derkeve li ser vana ji ber ku ev şexsê hanike dîsa bêjim Ew bi xwe ev şexsê îdara Sûrî dikin di bin benda feslê hefta de ne, ne dewleta Sûrî di bin feslê hefta de a Umam Mitehîde ji bo wek bêjin bên îdarekirin, îdara Sûrî îdarak demokratî çêbibe yana jî wê wan rajêne bi rengekî ji renga. Belkî rokê ji roja jî zê bêjin vê jî hikûmeta. A Sûrî teqî derkeve ne baş be û nema derkeve jî bi qeweta Tirkî bi qeweta kê bijî wê quwetek mezin çêbibe enternasyonalî wê derbasî Sûrî bibe wê ew Sûrî hikim bike bi dengê Sûriya de bes wê qewet derbas be wê ew qeweta enternasyonalî di riya Meclis el Emr wê ew derbas be wê Sûrî tekeve bin wîsayetekê de wê Frensa û Amerîka îdare bikin û belkî Îsraîl jî be dijî tiştek çêdibe ji ber ku Tirkî nekare bibe perçak ji vê hikûmeta a di rojê pêş de yanî. Kekê Imran niha gava ku em diaxifin li ser ekrana Kurdistan 24 her wiha qurbaniyên êrîşa ku li hemberê Şêx Meqsûd û Eşrefiye çêbûyî nîşan dide li ser ekrana Kurdistan 24. Zanî 23 sivîl ê ku canê xwe ji dest dan di van sê roja de Kekê Imran ji wana heft jin û pênc zarok bûn. Pênc ji wan zarok bûn. Li ser ekrana Kurdistan 24 jî diyar dibû ji xwe ew zarokên ku qurbanî ne. Ev ev kiryarên ku çekdarên girêdayî hikûmeta Sûriye lê ser bi Tirkiye ve ne jî li Helebê kirin. Yanî di asta navneteweyî de, di yasayên navneteweyî de li hemberê wêna yasa hene, ew yasa çi ne kekê Imran? Belê, ewana jî yanî evana cerîmetin didê însaniyetê ne, ne bi nakevin, bi teqadum yanî çênabe bikevin. Kesê ev karkirine îro ro gi îdara vî şerî dikin, teban ew mesûl in, lê mesûlê pêşî ê rêberê pêşî wezîrê dîfaê Sûrî yê û serok ê gi îro ro demkî ê li ser Sûrî yê, ê li ser vê hikûmetê yê, ê reîsê Heyet Tehrîr Şam e, Şer'e ê Cewlanî yê. Ew her du rengekî zelal mesûl in wek çilo. Beşar El Esed ê ku baz dayî îro ro nayê berdan û nayê çêna birevin jî ji van sûcên ku kirine, ev kesên hanikê jî çênabin ji sûcên kirine birevin. Berê ana jî me gotine li gelek ciya jî û ez dîsa ser ekrana wê jî dibêjim, kesê ku bixwaze edala întîqaliyê li hundirê Sûrî bike divê pêşî dest pê bike bi muarada ê ku îro hatine ser hukm. Çilo wezîr li Edl ê Sûrî tiving xistî serê jinkekê de li Idlib kuştî berî çend salkî bi vîdeo misewere. Û îro ro bûyî wezîrê edlê Sûrî. Wê çilo ev hikûmet îdare bibe? Tiştekî aqil nasewirîne û nabîne êgî wekî yasayî be, biner bê ev hikûmeta hanikê ev kesên terorîst hatine hikûm dikin hundirê Sûrî de û li pişta wan e dewletek weke di NATO de yê weke Tirkî. Mexabek pir mezin e bi rastî heta ayna çêdibe. Lê ev tiştê hanikê giş çêdibe giş çêdibe dijî mavê Kurdayê li Rojhilata Navîn de. Ji ber wilo em dibînin bi rastî beyana ak derket ji Serok Mesûd re di beyanek gelkî xurt bû pêş me dike û qiyada me ak gerek em lê vegerin giş tev Kurdê Sûrî jî îro ro cenabê Serok Mesûd Berzanî divê em lê vegerin ji ber ku bi rastî elaqatî wîna û xurtbûna wîna û xebatê kiriye 70 sal di ber miletê Kurd re hêjayê ge em lê vegerin ge em lê guhdar bikin Ew rê bide ber me ge em karibin li Kurdistana Sûrî çi bikin û em çilo bid û bistînin bi van dewletên enternasyonalî de. Yana kesek îro îdara Kurdistana Sûrî dike bi feşelekî pir pîs kirine heta vê deqê ge xwe berê xwe nedane Hewlêrê ge berê xwe bidin cenabê Serok Mesûd ge karibe ew jî karibe alî wan bike û karibe wek bêje Kurda ji vî kuştinê xelas ke û karibe mavê Kurdan bide destûra Sûrî de. Belê. Keke Imran Encumena Sivîl ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî red dikin ku derbikevin, dibêjin egera komkujiyê heye, baweriya me bi hikûmeta Sûriyê nayê, em dernakevin. Li gor agahdariyên ku me wergirtiye ew basê ku dixwestin biçin wan bigirin jî ew başî vekişiyane. Metirsiya şerekî nû, êrîşên nû yê Sûriyê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çê dibin. Tu çawa pêşbîniyên te çi ne di vê derbarê de? Îro ro îro ro dîrok xwe vedigerîne kak Cemal. Yanî em bînin serok bi cenabê Qadî Qadî Mihemed wexta ku xwîna xwe danî roja ku Mehabad ket û nereviya miletê Kurd giş derket lê wîna got ez derkevim em giş dişkin. Îro ro kesek berxwedanê dike di ber van kesên sîvîl de ji ber ku kesek evê redîkalî gi derbas bin we jî we dît çilo derbas bûn misteşfeyê du textor kuştine. Yanî kesin bê çek tiving xistin serê wan de û ew kuştin dê bes şerê Kurd in. Îro roj evana derbas bin Eşrefiyê di bê berxwedanek heta dawî wê çê bibe bi rastî wê ev kesin sîvîl jî wê bên kuştin. Ji ber ku îdeolojiya me, li nerîna me di misilmantiyê de, di karê medenî de, seqafeta me, kultura me nabe yek bi van kesa re. Ji ber lo jî heta gi çê wî zehmetbûn gi em bibînin miletê me û xwe xortê me çi kes bin, çi qeweta, çi hêz bin, kurdî bin têkevin basa de û derkevin li pêşiya çavê vê ragihandinê gişî de gi em xesirî ne. Em karin derkevin Şêx Meqsûd lê bi îtîfaqekê, bi îtîfaqekê gi her du alî razî bin jê derkevin bi zanebûnekê de. Lê ji pê îro de bi rastî ez nabînim yanî wê dîrok bisecilîn li ser me gi îro ro em derketin weke çilo secilî ji ser van ereba îro ro vegeriyan Şamê bi basa Esed ew derxistin ji Idlibê û ji menatiqê Helebê ew birin Idlibê. Em naxwazin ev tişt bê secilandin li cem me ser ragihandinê gi miletê me nî Kurd xwedanek nekiribû hatibû secilandin. Lê mexabek pir mezin e vayroro ev qase ragihandina erebî pişta van digire û bi rastî jî mexabeke gi ev qase tezwîr û derew çêdibin li ser navê Kurda û li ser mavê Kurda li hundirê Kurdistana Sûrî tî. Belê ê me jî em wekî medya Kurdî dê berdewam bin kekê Emran. Ku rastiyan pêşkêşî raya xwe ya giştî ya raya giştî ya Kurdistanê bikin. Spasiya te dikim Kekê Emran Mensûr ji Parîsê li gel me.